Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne mêvanê me îro helbestvanê ciwan Seydo Reşîd e. Ji bo em hinekî li ser tecrûbeya wî ya di warê nivîsandinê de bisekinin û wekî din jî li ser mijara sereke ya bernamê jî wê nivîsandina bi du zimanan be. Seydo Reşîd kî ye, çi dike, heta niha çi kiriye, çi dinivîsîne? Em ê di vê bernamê de hewl bidin ku dîmenek giştî li ser wî û tecrûbeya wî ragihînin. Tu bi xêrê hatî bernameyê Seydo. Me li vê derê yanî bernameyê berî ku em behs bikin bê ka mesele tu çi dinivîsîne, çi heye û mesela nivîsandinê çi ye, dixwazim em vegerin cihê ku tu jê tê. Yanî gund e, bajar e, zarotiya te li ku derê ye, tu ji ku derê tê? Spas. Xwe ez Kurdê Rojavayê Kurdistanê me, ji herêma Efrînê. Li bajarê Helebê ez ji dayik bûm. Dibistana seretayî û ya navendî min li Helebê derbas kir, lê ez timî girêdayî gund bûm û Efrînê, herêma Efrînê. Malbata te hemû li Efrînê bû ya li gund Xwedê malê me li gund jî hebû, li Helebê jî hebû. Dizanê xwendin û tiştên girêdayî kar û der piraniyê wan li Helebê derbas bû. Efrîn ji Helebê ne gelekî dûr e. Dora 60 kîlometre em diçûn dihatin yanî. Malbata te li Efrînê bi xwe bû ya li gundê dora Efrînê bû? Gundê Feqîra jêr dibêjim. Min dîtiye ew gund. Gundê Feqîra. Belê. Ez hatim wî gundî. Cihê serfirazî ye ku tu hatibî gundê me jî. Ji navbera Efrînê û hêla birvehêla Cindrêsê ve dere. Diçê wexta diçê Cindrêsê. Lê der û dor zêde xweş ji wan de re yanî Bi Xwedê bihuşt e, ez bawer dikim Kurdistan bi xwe bihuşt e lê bi taybetî Efrînê belkî dîmenên wê, çiyayên wê, dar û zeytûnên wê bandorek dî di derûniyê mirov de bandor dike û dihêle. Ez dibînim timî mirov girêdayî gundê xwe, welatê xwe bêhtirî ku çiqas li bajarê dî be. Yanî em li Helebê bûn bi rastî lê dil û hestê me timî li Efrînê bûn, li gund bûn yanî. Ew têkiliya te yê bi gund re çawa bû? Mesela wextê havîna dibistan nedima tu diçû wê derê yan jî Xwedê dikarî wê navberê de jî tu carê diçû ve Em diçûn bêguman. Kengî şahî çêdibûn yan ji vedara dûr be mirin çêdibûn. Em carna diçûn, em zarok bûn, wexta zeytûna em diçûn, li havînê em diçûn. Em ti cara ji Efrînê qut nedibûn wek xelkê Amûdê û Qamişlo yanî him li Qamişlo bûn him li Amûdê yanî çûndin û hatin timî girêdayê ne ji hev di dûr in. Belê tu heta kengî li wir bûyî yanî li Helebê bûyî tu kengî derketî derve? Bi Xwedê bû ev derdora du sal û çend meh ji Rojavayê Kurdistanê ez koçber bûm ber bi Ewropa. Ez jî heyata Ewropiya bû du sal û nîv e li vir jiyana Ewropiya em dijîn. Hîn em girêdayî welêt in yanî em ji nû hatime ji welêt hîn ti cara hîn bêhna welêt ji me tê. Belê li wê derê li li Helebê heta berî tu derkeve te xwendin dewam dikir te çi dikir tu? Min heta zanîn xwendina min got seretayî a navendî li Helebê bû û tevî heta zanîngehê a xwendina zanîngehê min li amojgeha çandinê xwend. Piştî min qedand min xilas kir jî ez li Şamê min xwe tomar kiribû zanîngeha ragihandinê lê derfet çênebûn. Sedemên wê hebûn min nikarîbû li wir bixwenda him ji alî aborî de him ji hêla siyasî de jî nikarîbû derfet çênebû ez ku herim li Şamê zanîngeha ragihandinê temam bikim yan dest pê bikim û bixwînim mebesta min. Piştî ku tu hat Ewropa jî ez bawer dikim mesela berdewamkirina xwendinê hinekî zehmet e. Zehmetbûna wê. Rewşê rewşa penaberiyê û. Bi Xwedê zehmetbûna wê bi di va rewşa han de belkî piçekî zehmet be ku em girêdayî hîn êşa welêt in, girêdayî xelkê welêt in, xudanê me yê ku li welêt dijîn heta ana tu nikarî bî bi jiyana xwe bifikirî û bi serbixwe ez karim bi xwendina xwe berdewam bikim piçekî zehmetbûn heye lê dîsa ji me tê xwastin ku tu kar bikî tu alîkariyê bi Êl û kesûkarên xwe re bike. Ev tişt belkî bûye sedemek ana me xwendin da aliyekî dî. Belê. Heta demek dî. Ji bo mesela nivîsandinê yanî mesela ji xwe yek ji mijara mijara bername me jî hinekî di zimanê tu bi xwe jî bi mesela hem bi erebî hem bi kurdî helbesta dinivîsîn. Vê meselê li cem te kengî dest pê kir, çawa çêbû, çi hişt ku tu berê xwe bide vê vî aliyê hanê yanî çi qewimî hetanî ku te dest bi nivîsandinê kir? Nivîsandina helbestê bi rengê gelemperî ma dest Nivîsandin bi giştî û nivîsandina helbestê bi taybetî. Ji warê helbesta û zimanê kurdî û bi yan ew atmosfera rewşenbîrî ez jê ne dûr bûm ji ber ku ez zarok bûm çavê xwe vekirin dinyayê min tîpê yekemîn nas kirin tîpên kurdî bûn cara yekemîn bavê bav bav malbat ya çawa? Bi xwedê bavê min rehma xwedê li miriyê te û li temaşevanên hêja be bavê min bi xwe mamosteyê zimanê kurdî bû di sala 1968an de mamosteyê zimanê kurdî bû li herêma Efrînê. Wê çaxê bavê min malbata min giş li Efrînê bûn dana kirin Helebê. Kurdî zimanê kurdî. Bi dizî yanî. Bi dizî bû. Ew mamostetî dikir. Mamostetî dizî kir yanî carna karê marê dî ca min digot mal dihêla û diçû rojan bi heftan li gundên dîn diman civat û ziman dizanî wê çaxê jî yanî Ser tiliyan dihatin jimartin mamosteyê zimên ya ku bi zimên dizanîbûn ew dinivîsandin. Wê çaxê ez hê nehatibûm dinyayê, karê mamosteyî dikir, dizî heta ku belkî sala 80 û piştî wê di demê de daketin Helebê. Îcar bû meseleyeke dî li Helebê. Bavê min dûr neket zimên. Ew çalakvanekî siyasetê jî bû yanî di nav partî martiye siyasî de jî kar dikir ya tenê wilo hezkirina wî ji kurmancî re hebû mamostetiya kurmancî dikir. Zanê mamoste bi rastî ême kurdan nikarin rewşa wêjeyî yan rewşînbîrî û siyasetî ji hev di cuda bikin. Her du girêdayî hev bûn yanî heta ana vê vê karê tu nikarî bê helbestvan hew helbestvan e yan nivîskar e. Ne girêdayî rewşa polîtîkê yan siyasetê der, girêdayî hev bûn. Yanî bavê wê çaxê di partî de partî hebû wê çaxê kar dikir û çûbû Kurdistana Bakur. Gelek wê çaxê gelek çalakî dikirin. Lê dîsa zanê wê çaxê ne wek ana mesela înternetê û têkeliyan û çûndin û hatin ne wisa wek ana hêsan bû. Tevî wisa wexta daket Helebê Yanî min çavê xwe hat vekir li dinyayê min dît kitêbên kurdî, zimanê kurdî, tirsa han ji pirtûkên kurdî, ji rewşa kurdî, siyaseta kurdî, sînorên kurdî. Ew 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 pirtûkê wilo di destpêkê çavê te lê ketin çi bûn? Tiştek ji wan tê bîra te? Bi Xwedê tê bîra min eger ez ne şaş bim helbestên Miley Cizîrî bûn. Bi tîpên erebî ez bar dikirin wek wek wêneyên li barê min de diman. Carna min digot çi ne digotin ev bavê te jî dere zanîngehê ca min digot ew jî dixwîna. Bavê min xwe ne şagirtê zanîngehê bû yani nedixwand yanî. Ji tirsa re digotin wisa yani tiştê em ku ji xelkê re nebêjin bavê min mamostê zimanê kurdî ye yan di vî warî de kar dike û xebat dike. Ez bawer im helbestê helbestê Cigerxûn Mamoste Cigerxûn rehma Xwedê lê be ew. Tu li ser destê bavê xwe hînî tîpê kurdî bû yan na? Xwedê hînî tîpa dibûm lê ez bawer dikim bavê min zû çû ser dilvaniya xwe. Ez tê yanî derfet çênebû ku ez li ser destê wî fêrî fêrî ziman bûm lê tîpan û tiştê destpêkê bûn ku ez tiştê destpêkê didan min tiştin tîp bûn kît bûn lê ez dem çênebû ku bêhtir ez jê sûda wergirim mixabin. Piştî wê demekê em bandora zimanê erebî li me kir, zanê dibistanê û piştî bavê min çû ser dilvaniya xwe ew rewşa han piçekî sivik bû li malê. Yanî cam tenê ma ma hew bav û hew dê yanî bêhtir belkî cam ne girêdayî vê rewşê bû zanê bermaliya malê bû der bû. Piştî wê çaxê bandora erebî bêhtir li me kir. Li Helebê û li zanîngeha Helebê heta heta pola bekaloriye. Heta wê çaxê bandora erebî bêhtir li me kir. Lê kurdî her diçû mixabin wilo ew mûma wan Hinekî teng dimîne ji ber ku di nav wê behra pirtûkê erebî û zimanê erebî û jêderên li ber destê te yê erebî ye û Kurdî hinekî wilo. Hêsantir bû ku tu kitabeke erebî wergirî, roman, kurdî wexta me kitabek yan kovarek didît. Em belkî me li dehan hevala me dixwand û li hev du parve dikirin û ku çend roj li cem viya be çend roj li cem min be em bixwînin. Piştî ew rewşa han têkiliyên min bêhtir bûn derdora Helebê bêhtir zanîngeha Helebê ew beriya vê demê jî hevalên min li Amûdê û Kobanî û Qamişlo derfetin çêbûn ku em Kitaba wergirîn û min gelek kitabên te jî bi dost û hogirê me mamosta Îsmaîlê Kose jî min ez diçûm cem wî malê kitêb bi çuwalan hebûn dagirtî bûn. Fe min kitabê kurdî dianîn û me bi dizî ji Amûdê dianî bi rastî tirs bû ku kitabê kitabên kurdî tu ji Amûdê werînê Efrînê zehmet bû zor bû û kontrol gelekî xort bû wê çaxê. Lê Bi coşekî, bi kêfxweşiyekî me got ew kitabna me dixwandin. Hêdî hêdî mesele berva jî bû. Ez bêhtir berva kurdetiyê hatim. Min xwe di kurdî kurdetiyê de dît bêhtir. Em piçkî li vê derê li vê derê di navbera kurdî û erebî di destpêkê rawestin. Li vê derê mesela çûna yanî destpêk Destpêka nivîsandina helbestê yanî heger bi erebî bi ya bi kurdî bi wilo çima te xwe di vî alî de dît yanî ew te çima berê xwe da helbestê çima ne çîrok mesela? Belkî helbest xwe bi taybetî helbest min destpêkê bi helbesta strana dest pê dikir. Te gotinê strana da Min gotinê stran da digirtin dinivîsandin. Min hêsan. Têkiliya te bi xwe jî bi muzîkê re heye yan? Bi xwedê piçekî min. Te ji hineka din re dinivîsand? Min ji xwe min bi xwe min gîtar dest pê kiribû, min dixwast stran û awaza tiştî wisa çêkim. Bêhtir bandora peyvan û gotinan û helbestan kir. Min berê xwe da helbeste. Helbesta strana bû destpêkê piştî bi wê ber ve helbestan klasîk hema wek ezmûn bû, tecrûbe bû têr derbas bûm. Lê min ku dî ê ji min nêzîk ji giyanê min, rihê min nêzîktir helbesta nûjen bû. Bandor bêhtir kir û min kêfxweşiyek di wir de dît. Min bi erebî dinivîsand sedemek hebû yê ku xelkê ji min re dixwîne bêhtir fêm dikirin digihîşte wan. Paşê min got na ez ê divê ez tiştê di hundirê xwe de binivîsim. Dema tu bi kurdî binivîsîne derdorek teng dikarin cê fêm bikin yan jî Belkî helbestvan, me dost û hogir helbestvan a nivîskar ji hev dirdixandin yan nerxe dikirin, rexne dikirin. Ma bi erebî jî ne wilo ye gelo? Bi erebî jî wilo bû bes bêhtir belkî yanî yê bêhtir bela dibû ew ne bela dibû rengekî leztir bela dibû. Kurdî carna me helbest dinivîsand yê dixwandin hindik bûn yanî û ew ew hola han piçekî piçûk bû ew qada han belkî piçûk bû ne wek ana ana gelekî baş bûye bêhtir xweş bûye tu karî bi serbestî helbestê xwe binivîsînê û û bigihê Derê herî dûr, çar çoveyek dinyayê û çar hêlê Kurdistanê nema sînor neman. Yani telbesek dinivîsînê di roja dît setkê nivîskarekî bi nav û deng dikare rexneyê tê bike, dikare bi te re bide bistîne, sûdeyê ji wî rexneya wî wergirînê û hêdî hêdî pêş ve diçe. Baş e, li wê derê mesela nivîsandina bi kurdî û erebî di destpêkê de yani Dikarîbû biryarê bide ku ji îro pê de ez ê bi kurdî binivîsîm nema bi erebî dinivîsîm yan jî biryarek wiha ku ez dikarim her du zimana bi hevdû re binivîsînim. Ji bo te çawa bû yanî ew mesele nivîsandina bi her du zimana dikare bi hevdû re bimeşe? Bi xwedê biçekî zehmet e û dijwar e ku mesele ne di mesela nivîsandinê de mesele ku helbestê te dinivîsînê ka Bîna te wek te yan tu tu kêfera dikî ku tu tiştî hemû tu binivîsînin ji ereba re tu razî bikî yan kesî ku bi erebî yan bi zimanê biyanî mabesta me ez bi erebî dinivîsînim kurdî tu wan razî bikî. Min dît kurdî bêhtir ji min nêzîk e. Kurdî zimanê kurdî bêhtir ji giyanê min nêzîk e. Bêhtir kesayetiya min xuya dike diyar dike. Yê erebî ez bûm hejmarek nav hejmaran de. Yanî helbestê erebî bi hezaran, bi milyonan helbestvanên ereba hene. Pirtûkxaneya ereba zêde dibe û ez bikim, ez binivîsînim yan nenivîsînim jî ez ti bandorê hewqas li wan nakim. Min dît li kurdî. Hewcedarî, pêdivî di kurdî de bêtir heye ji erebî re. Pirtûkxaneya kurdî hêdî hêdî mestir dibe û ferehtir dibe û bêhtir dibin. Nivîskarên kurd bêhtir dibin. Ew asta kurdî a ku me destpêkê dinivîsand. bilindtir dibe û gihîşte astên herî bilind jî. Min dît ne kêmtirî zimanên dî ye. Me belkî xwendina me de me îngilîzî jî dixwend carna erebî dixwendin me me da hemberî hev beramberî hev. Bi rastî carna hestên kurdî tîpeka kurdî peyveka kurdî carna hêjayê helbestekî bû. Û hevalna me ereb jî hebûn destpêkê ne nijadperest bûn wisa kêfa wan ji helbestê re û dihatin. Carna digotin no me dixwast bi kurdî zanîba me jî helbestê we bixwendin hûn roj şirove dikin ji me re kêfa me ji van hestan tê. Wilo bi coşiyekê ez ber vê diçûm weka mesela mirîdekî ber ve xeberezorî tiştekî pîroz bike û ez ber ve helbesta kurdî ve diçûm. Roj bi rojê ez kêfxweştir dibûm, min xwe li wir didît. Êdî ez ber ve ne ku ez pê dihesim erebî ji min dûr dikeve. Ev Lê gor ew ezmûna min. biryara bi temamî gotibêj e êdî ev zimanê hanê erê û ev jî na, heta niha, heta niha yanî tu gihiştî wê biryarê ya na? Bi xwedê min biryar zû de standiye. Belkî nivîsê min ege tu min di berhemê min erebî çêbûn destpêkê min min. Min nivîsê te xwendin hem bi erebî jî hem bi kurdî jî min xwendinê yanî lê ez dixwazim ji ber ku mijara me wê ber bi vî alî de diçû wilo yanî min dixwest te nas bikim heger biryarek wiha te stendibi stendibi te nestendibi yanî sedemê wê çi ne Bi mesela xwedê min çi? standiye. Min beyar biryar stand di hundirê Lê xwe de. sedemê wê çi ye mesela Sedemê wê ez ê bi te re bim mamoste. yanî çima ne her du ziman yanî çima na? Ez carna dinivîsînim yanî te re derbas be tu nikarî ewqas bi eviya bandorek nev destê min re ye ewqas sal min dixwand yanî xwendina zimanê erebî di zanîngehê yan li dibistanê bandor dimîne tu ku tu razî bî tu razî nebî dimîne. Carna nev destê ye hestên te re derbas dibin carna bêhtir ji erebî nêzîk in ew raman raman dihêle tu ku kijan zimanî ku ez bi kurdî bifikirim bi kurdî Di hundirê xwe de ew gotin bigere û bimeye di heşê mirov de, di hestê mirov de, di rehê mirov de. Ez bi kurdî şirove dikim û rave dikim, derbirîn bi kurdî der tê. Lê carna bi erebî tê ew wêne ew tiştine bes ez bi rastî ez nizanim min biryar daye ez dixwazim kurdî ji ber ku kurdî min gor ezmûna min, tecrûba min ez dibînim ku mera bi zimanê xwe dinivîse bêhtir Dibe girêdayî êşa welatê xwe, ji miletê xwe nêzîktir dibe, ji xewnên xwe nêzîktir dibe. Bandorek dî heye. Ez carna hember nivîskarên ereb yanî em diketin beramberî wan digotin hûn kurd in hûn çiqas binivîsin, çiqas xort bin. Ew nirîna wan bû jî heta di vê nirînê de nijadperestî tê de hebû. Digot hûn nagihin asta me. Zimanê me ye, zimanê zikmakiya me. Ez carna dibêm mafê wan heqê wan e jî yanî wexta yanî ew êşeke te dêşînin wexta min hûn xort bûna we karî zimanê xwe binivîsanda û ez bawer dikim eke ez ne şaş bim nivîskarê ên bi ê Markîz ez bawer dikim gotibûm ew qas ber ve zimanê xwe ve herê ew qas ber ve herêma xwe herê ber ve êşa welatê xwe tiştên hûr Di navbera te de, civaka te de û tu wê binivîsî, tu digihê derên herî dûr, astên herî dûr di nav civata rewşenbîriyên hemû jiyanê. Felvêrê min dît ne kêmasiyek e ku ez êşên min ê biçûk, helbestên min ê biçûk, gotinên min ê biçûk ez ser wan bikim, birawestim û binivîsim. Ku baştirî ez hejmarek bim ji hejmarên nivîskarên ereb yan tiştên wisa. Ev biryar di vir de min da stand. Ê baş e, yanî yek ji sedemên ku me mesela min xwest tu bibe mêvanê bernameyê ji wilo ji ber tu rûyekî ciwan e û ji vî nifşê nifşê nû ê ku niha mesela em bêjin Rojavayê Kurdistanê ê ku bi du zimana wilo vê vê dawiyê jî hinekî kurdî ne tenê mayê zimanê ku yek bi dizî hîn bi bi kurdî niha li dibistana jî mesele Tev got demek kin jî dey lê bûye zimanekî ku niha êdî eşkere tê fêrkirin û fermî meriv dikare wiha bêje. Şîroveya te, tefsîra te çi ji wê yekê re ku piraniya mesele ciwanên ê Rojavayê Kurdistanê ê ku helbestê yan jî bi edebiyatê mijûl in heta niha heta vê gavê yanî bi erebî ve girêdayî ne berê xwe Yanî nazîvirin nîvsandina bi zimanê xwe tev got derfet bi her awayî vebûyî ku jêderên kurdî karibin dest bixin ji xwe em dema înternetê û medya civakî de danûstendin û. Agahdarkirin pir rehet bûye. Ê şîroveya te jê çi ye? Ev hevalê te yê dora te wilo tu xwe tenê nabîn carna ku tu hinek yanî tu nûnerê beşekî biçûçik ji ciwanên Kurd ê Rojava ku tu bi Kurdî dinivîsîne wekî di dora te hemû bi Erebî dinivîsîne. Spas bi Xwedê ez bawer dikim nifşê me nifşê nû helbestvanên Kurdî yê dinivîsînin ê bi zimanê Kurdî dinivîsînin êdî êdî bêhtir dibin û gelek hevalên min dost û hogirên me hene li seran serî welêt li taybetî ser Rojavayê Kurdistanê. Dibe tu ji min bêtir rewşê zanibi ji ber wilo ez yanî vê pirsê dikim. Ser gotina te jî te mamoste te çêrî te xuya kir û diyar kir ew gotina berê nifşê we yan ê berê we sedem hebû wek min te got xita min pirtûkên bavê xwe dîn bavê min ditirsiya nediwêriya bigota zarê min ev pirtûkên kurdî bin. Yanî gelek cara bav bav pirtûkê kurdî ya dê li malê didîtin ew ê zaroka gotanîn ya di bin axê di li hewşê ve dişartin dixistin qulê dîwara di yan jî diçûn dişewitandin ji bo ku nekeve dest kesî di yanî. Ew qonax çû. Hûn nifşekî din in. Min bi destê xwe piranî cara zarok bûm min min gotar disotandin dişewitandin ji ber ku ji bo muxaberat neyên û nekeve destê wan. Bes ana ew heta nifşê we belkî jêderên ew çapxaneyên wisa mezin û vekirî û ev dinyaya han ser înternetê tune bû ev tişt nîne. Lê an nifşê me nema dikarî bêjî welle bihaneyê min ev ev in ev in û sedemê min ev in ev in nema sedem neman. Ji ber vî tiştî. Sedem neman û çima dîsa ewqas piranî wilo erebî desthilatdar e. Min bergiya ser xwe axift beriya hemî tiştî min got bandora erebî a ku li medreseyê tu fêr bûye perwerdeya dibistana erebî heta zanîngehê heta radeyekî bandorek nerînî li me kir a negatîv li me kir û ew ewqas tu jîr bî tu zîrek bî tu karibî xwe ji vê bandorê rizgar bikî tî ber ve hêla serkeftinê biçî. Berva hêla kurdewariyê tê biçî, zimanperweriyê tê biçî. Ez dibînim nema ez karim ez xwe bixapînim. Bêm ana nema ez karim jêder nemane ew pirtûk yan ana bi hezaran malper hene. Bi hezaran çapxane pirtûkan belav dikin. Nema karî nema dikarî bêjî ez nikarim xwe Em xwe kor bikin ber tava rojê û bên em nikarin. Ez bawer im ana ez dêşim carna ez bû du sal û nîv li vir im li Almanya. Ez ana helbestên Almanî din dixwînim. Ez nanivîsim ez dixwînim ez kêfera dikim ku ez helbestên wan bixwînim. Gelo çima ez û yan yê nifşên min çima fêrî zimanê kurdî nabin? Yên heta di nifşên te de çima tên du sala li Almanya dimînin Dibin piştî di mehê din bi zimanê elmanî dinivîsin û helbestên xwe dikin yan derbirînên xwe bi zimanê biyanî li Elmanya be ke li Ewropa be li hemî seranserê Ewropa dinivîsînin. Ez ecêb matmayî dimînim. Gelo du sal in, sê sal in, çar sal in tu fêrî zimanekî biyanî dibî. Ew qas zimanê te zehmet e? Na, tu diaxivî. Ji te nîzik e, tu nav wî de dijî. Çima tu dibê ez ez wilo ho bûme perwerdeya zimanê erebî û ez nema karim bandora wî derkim? Tu karî wexta tu biryar bidî ez ê derkevim, bin xef ji xefka wan rizgar bibim, ji bin baskê wan derkevim bi elme firê fêrî hênî firînê bim bifirim. Zimanê kurdî ne ewqas zehmet e. Yê ku karibe elmanî û ferensî û swêdî di du salan de fêr be, kare zimanê kurdî bi kêmasî yanî şeş mehan wê fêrî tîpa û kîtab be. Tiştekî balkêş e jî mesela em bêjin rewşa Rojavayê Kurdistanê. Belkî niha li bakur ya li derên rewş cuda be ji ber ku di jiyana xwe ya rojane de jî bi kurdî neaxivin. Lê li Rojavayê Kurdistanê wiha bûye mesele ku tu dibîni bi kurdî diaxivin di jiyana xwe ya rojane de lê tu tu rewşa yanî wan dinera axaftinên wan, dan û sendinên wan yê nivîskî heme erebî ye. Belê. Yanî ev ev wilo ev du aliyê hanê ku bi hevdû re dime yanî tu vedigerîne çi? Ez dixwazim yanî tu di nav wan kesa de yê ew ê ku mesela hûn bi hevdû re mezin bûne û hûn bi hevdû re ew jêderê ku we xwendine bi hevdû gelo ev Merov dikare bê bi qelsbûna hestên neteweyî ve girêdî yanî tiştek her yek ji hundirê xwe ve girêdanê wî bi bi zimanê dayika wî re bi hestê wî neteweyî re bi bi doza wî re hinekî qels in gelo sebeb ev e yan jî sebeb in ji derve de hene ku. Yanî na tu nirxê tu qîmetê nadin zimanê xwe yî dê. Bi xwedê mamoste tiştên wisa hene lê ez ne bi vê nirînê re me ku qelsbûnek di mesela girêdanê netewî. Ez bawer dikim ew wan xwedî bi zimanê erebî dinivîsin bandora dibistanê, bandora dorhêla wan. Ez carna ez lêborînê van van kesên han destpêka wan, ezmûna wan ez dibexşînim, diborînim. Lê piştî ku mirov hoşyar dibe, digê astekî bilind ji ji xwandinê yan ji rewşenbîrî rewşa ku têr derbas dibe, astekî bilind bi zimanê biyanî dinivîsê, zimanê dagîrkerên te dinivîsê, xem nake. Lê ku tu gihayê vê asta han tu karibî zimanê xwe fêr bibî û dîsa binivîsî û tu xwe bidî alî, li vir ez dibînim carna qelsbûneke wilo dalbûneke di kesayetiya wan de ye, dibînin ku bêhtir fêrî zimanekî bûne hêsantir dibînin. Ew ez dibînim xewnek e, ew ku ji wan re nakevine ezmûna û tecrûbeya ku bi zimanê xwe binivîsînin. Ji ber ku wexta tecrûbe dest pê kibe wilo zehîfbûnek tê de ye û wê berhemên nû bi berhemên deh salan ê ku bi erebî dinivîsînin dine beramberî hev dibê na erebî xortir e ez ê li erebî heyê li erebî bibînim. Ev yek ji wan sedeman e. Sedema dî jî min got bandora erebî ewqas tu zîrek bê, ewqas tu hişyar bê, Haya te ji xwe hebe, ji keseyatiya te hebe, ji welatê xwe te hebe, tiyê bêhtir ber ve zimanê xwe herî tiyê bê stop rêya şaş te diçim. Ev qadeke ne qada min e. Ya ez ti sûdeyê jê wernagirim. Nifşên zarokê min, nifşên wên bên, nifşên Kurdistanê yên wê yên bûne û yên wê xwedî bin, wê çê bin û mezin bin, ti sûdeyê ji zimanê biyaniya û dagirgeran nagirin. Îcar divê ew biryarekê bistîne ber ve kurdî herin. Êma aliyek ji meselê jî tu nabînin ku girêdayî rewşa mesela çapemeniya kurdî, ragihandina kurdî, tengbûna xeleka xwendevanên kurd, yanî ev hemû jî sedem in ji derveyî wan in ku ev rewşa ku kurdî tê de, kurdiya nivîskî tê de, wan germ nake li nivîsandina kurdî. Yanî ez tiştekî binivîsînim bi kurdî wê deh heb bixwînin yan nexwînin, tu rojnema wilo tu bêjî di astek baş de tune, tu kovarek wilo di astek baş de tune wilo mimkin e hinek bi vî awayî jî li meselê dinerin. Ev jî ne sedemek e ku dihêle hinekî mesele ciwanên kurd hinekî li nivîsandina bi kurdî yanî germ nebin. Xwedê me got ez dibêm me gotina me li derdora nivîskaran û rewşenbîra ye. Kesên em ser xelkê me, kurdê me gelemperî em biaxivin, erê ev sedeme ji wan re belkî bibin sedem. Lê ku ê rewşenbîr, nivîskar, ez bawer dikim ew sedeme neman weke berê. Te tiştê te gotinê te xalî kirinê ez bawer dikim beriya vê demê bû. Dema han ana bi dehan çapxane li Rojava çêbûne, li Bakurê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê. Nivîskar gihane hev, digihên hev, rexne dibin, bilav dibin helbest. Bi rengekî lezgînî li înternetê de, Facebookê de. Ez bawer nakim ev sedem in. Sedem carna bandora tiştekî dî heye. Ew xwe li qada erebî dibînin ber ku ditirsin mirîdên xwe bixistin û xwînerên xwe kêm bibin, ziyaneke han bi ziyanan difikirin û wê bandorekî li wan bike, fe li vir dimînin. Ez dibînim wek mesele biryareke xurt dixwaze, biryarekî cidî be no. Ez dixwazim fêdê û sûdeyê ji ji xwe re û ji miletê xwe re, ji Kurdistana xwe re pêşkêş bikim û xelkê min jê wergirin, sûde û fêde jê hebe. Hîç ez naxwazim min nirxê wan jî daxim yanî wêje dimîne wêje, lê dimîne bi zimanekî biyanî. Yanî wexta nivîskarên Ewropî zimanekî dixwînin dibên tu Kurd bî, çi kes bî napirsin, dibên kijan zimanî tu dinivîsî, tu wisa tê nasîn. Nasnama te ziman e. Wexta ez bi erebî binivîsînim napirsin ez çi kes im. Dibin ev roman bi zimanê erebî hatî nivîsandin, pirtûkxaneya erebî zêde dibe û zengîn dibe û bêhtir kitabên wan bêhtir dibin. Ew zengîn dibin. Pirtûkxaneyên kurdî. Yanî tu bi kîjan zimanî dinivîsînî tu girêdayê edebiyata wî zimanî ye yan jî wî. Zimanî û bandor in tiştî dîn jî ye. Ana ez bawer dikim. Va rewşa han piştî şoreşa ku berxwedana ya Kurdên me li Rojavayê Kurdistanê dibe û li çar perçî Kurdistanê berxwekim beşdarî vê berxwedanê bûn. Ez bawer dikim xuya kir vê demê yê ku zimanê Kurdî dinivîsin bêhtir ji gel nîzik in, bêhtir bi êşa welêt hest dibin, bêhtir diêşin û bêhtir girêdayî welêt û xaka welêt in. Yê ku bi erebî dinivîsin bêhtir berva hêla dî derin. Hêla dî çawa? Ez dixwazim hinekî em vê mesela hanê ji nav hevdu derxin. Gelo dema ku tu tê bi zimanekî dinivîsîne, naveroka helbesta te jî, naveroka berhema te jî ber bi êşa miletê ku bi wî zimanî diaxive de diçe? Yanî dema ku tu bê tu bi zimanê kurdî binivîsînî tu bêtir ber bi êşa kurda de diçi. Dema tu tê bi zimanê erebî dinivîsînî bêtir tu diçi bi aliyê yanî eniya din de a a em bêjin li Sûriyê Rojava a erebî de. Tiştekî wilo rast e gelo? Yanî eleqa naverokê û ziman bi hevdû ve heye? Bêguman. Gor ezmûna min tecrûba min bêguman. Gelek heval dostê hogirê me hebûn, me bi hevdir dest pê dikir di warê helbestê de û di warê nivîsandinê de. Min jî bi erebî destpêkê dikir. Destpêka min destpêka wexta zarok min di dibistana navendî de min bi kurdî dinivîsand, bi tîpên erebî min dinivîsand. Piştî demekê lê diziviriya min dixwand nema zanîbû çi bû. Di wê çaxê de û heta ana, heta bi taybetî di pola bekalorya de û zanîngehê de yê ku me bi du zimanan dinivîsand, yê ku bi kurdî de xort dibû, ez li ser hevalê xwe dibêjim, min li ser xwe ez diaxivim, dost û hogirên me bêhtir min dî nêzîktir bûn bi rastî nirînin yên kurdewarî ji hevdu nêzîktir dibûn, êşa wan yek bû, yê ku bi erebî dinivîsandin, ez pê dihesiyam carna bi dûdilî yanî mixabin ez naxwazim vê gotinê bikim du rûya yanî du hêla de ew şaş matî mabûn nizanim wê çi ku de herin lê bandora erebî bêhtir dikir. Birayetiya çi ez ez ne dijminê ereba min wexta ez bi kurdî dinivîsim ez ji xwe re kar dikim ji kurdiyetiya xwe re zimanê xwe re ji hestê xwe re kurdiyetî rihê min de di xwîna min de ye ez ne dijminêtiya kesî dikim. Yê ku bi erebî dinivîsand êşa bajar bajarokên ereban dinê li ser wî diqewimî bi helbestan dehan helbest dinivîsand pêşî. Lê xwîna ku diherikî li Efrînê yan li Kobanê yan li Serê Kaniyê li Qamiş û li Heseke li Heseçe ti cara wisa bandor nedikir. Wilo bi şermînî. Ez dibînim ev ya derûniya wî de bandor kiriye, ew ne bi destê xwe bû. Bi rastî mixabin ez ser ser hin tecrûbeyan dibêjim, hin hin ezmûneyan, ez naxwazim. Na, ev tiştekî pir giring e yanî ku em em bigihînê. Yanî tu dibêjî ku tecrûbe di du xuyanî kirin ku yek bi zimanekî dinivîsîne ber bi Yanî ew pirsgirêkên ku miletê bi wî zimanî diaxive bêtir xwe li aliyê wan dibîne. Belê, bêguman. Yanî merov dikare tiştekî û em bêjin ji hev veqetandinek yan jî ferzek tiştekî wiha niha li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyeyê dibe gelo bûye? Li gor çavdêriya te di van çar pênc salê dawiyê de. Bi xwedê de di berhema de ez dibînim. Yê ku helbestvan carna tîpekê dinivîse, helbestekê dinivîse, gotinekê carna dinivîse, te dibe te dibe Kurdistana seranserî Kurdistanê te digerîne û vedigerîne. Yê ku zarokê biraziyê min yan xwarziyê min ji birçîna re li Rojava ji tîna re dimire yan ber xwe dide bandor nake û ez rêzbûnê dime hemû mirovên li seranserî dinyayê eger ereb be çi kes be ê tu ber dikevê ku yê li Dêrzorê be yan li Deraa be ya de ez rêzbûnê dime wexta mirov wexta yekê ereb be. Lê wexta tu kurd bî tu wiya bidî pêşiya birayê xwe pêşiya gelê xwe ez ê ev bandora rewşê ye bandora ew mejiyê pê tu ku difikirê bandora zimanê tu pê dinivîsê bandor dike. Ez ti car nabim bide ber hev. Lê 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 ti cara jî nabe tu ku tu dijminê ku şerê min dike. Bi rastî ana şerekî han çêdibe navbera Kurda û Ereban de ez nedibêm şer ez ser şer diaxivim li ser milet gel dimîne dostê me û hogirê me Ereb hene hevdu re mezin bûne jiyan bûne lê dîsa ew dilê me ji hev sar bûye piştî ku ev şerê han bûye û û biryarên me û armancên me me dem dema me ye ku xuya bikin em çi dixwazin. Belê em bimînin di hundir vê mijara me ya ku em li ser diaxivin de. Yanî ana. Yekî kurdekî ku bi zimanê erebî dinivîsîn dikare ji te re bêje rast e ez bi kurdî dinivîsînim lê hemû mijarê min ez bi erebî dinivîsîm lê hemû mijarê min kurdî ne. Yanî çawa tu hatî ser min dibêje ku tu ber bi alî ku naveroka nivîsê te jî ber bi yanî erebî ve ya jî ber bi ereba ve ya jî ber bi êşa wan ve diçi bêtir ji ya kurda. Yanî dema ku yek dîtinek wiha bibêjî yanî û ev dîtin bi şîroveya ku te got re hinekî tê dijî hevdû ne. Tu çawa vê. Navarok çiqas kurdî be? Min dîsa min got ziman dimîne zimanê erebî û tu ji ereban re dinivîsî. Ewqas bi salan ez ne gelekî wisa min têkiliya min bi ereba re hebû lê min nediketin vî warî gufteguftê weke ana. Ana gelek tişt xuya bûn diyar bûn yê ku birayê min kurd dixuya yanî birayê min e gelek tişt xuya bûn ne diyar bûn berê. Mixabin bi ereba re jî wisa bûn. Gelek kes pêşketî bûn digotin em mafê we re ne em li dawiya dawî derketin wilo ne rast bû. Rûyê wan dî xuya Dema ku mesele dimîne di çarçova slogana de birayê hevdûn e, wekhevî û nizanim çi û hemwelatiya hevbeş û vir de wir de. Ez va gotinan re bes berî hemî tiştî mafê min. Lê dema tu dikeve hûrgiliya de, tefasîla de tu dinere tiştekî din jê derdikeve. Ez ser vê dibêjim bandor ez navarok wexta ev raman di serê min de be, serê yê ku bi erebî dinivîse û yê ku ereb Dost yan hogir yan çi kes bin yan welatiyên Sûriyê bi hev re dijiyan dijîn. Ev ev têkiliya navbera zimên û û navarok ez min girêdayî armancên wan e. Yanî ez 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 naxwazim nimûne tika navê ti kesî bêjim em nekim xefka. Tu dikarim mînaka bêjin ne nava. Mînaka ser ser van mijara ez bim. Min dîtin û mijar yanî nimûne xuya ne, diyar in. Di malpera Facebookê tu dikarî têkevî. Mixabin yê ku bi erebî dinivîsin dîsa got, dîsa nimûne dîsa dibêjim û ez ser vê terkîz dikim. Yê ku dibêje teqez dikim ino ê ku bi zimanê erebî dinivîse ban û êş û û gilî û gazinên wan bajarokên ereban yê ku ez ti caran pê nebîstibûn û bajarên yê ku ber xwe didin, yê ku tê de ava bûne û ava bûne û xuya mezin bûne û bûne ew kesên han lê nebûne xwedî. Ez bawer dikim ev mesela me got dîsa bandor e. Bandor li min jî kiribû bandora zimanê erebî li min kiribû. Ez ewqas jê rizgar bim, min got ev berve kurdîtiyê diçê. Ewqas li wê hêlê min ê bawer bike Ez dibînim kêmasîk e. Yanî tu dibêjî çiqasî xwe yek xwe ji bin bandora zimanê din, ne ê meroyê dayikê, zimanê din derxîne hewqasî dikare nêzîkî ne zimanê xwe tenê êşa miletê xwe jî bibe. Ez vê nirîne ez bi hêvî me ku ez şaş bim. Ev jî nirînek e yanî nirîna min e ez wisa dibînim. Gor ezmûna me di vê demê de. Di va dem em derbas bin wexta aştî çêbibe, mafê min, Kurdistana min çêbibe, wê çaxê qurban heyran tu bi kijan zimanî dinivîsînî binivîsîne û ne kêmasî ke binivîsîne û navarokê te ê ku tu dibê bi erebî tu bi navaroka te kurdî ye ez ne pêre me ew mafê wî ye li dawiya dawiyê wê nas bike piştî temenekî dirêj ne wek wî hêvî dikir. Û ew ezmûna wî û tecrûba wî derbas be. Nasnama wêjeyê li gor dibîne ku ziman e. Tu bi kîjan zimanê dinivîsînî tu ew e. Dîtina te wiha ye yanî. Nivîskarin hene ez naxwazim dîsa nivîskarin helbestvan hene. Tecrûba wan mezin e û dirêj e. Bi zimanê erebî nivîsandin xweşik û navaroka wan kurdî bû. Li dawiya dawî xuya kirin dernade. Hîç ji kurdêtiyên ez bawer nakim belkî ew ew mijar digirin berjewendiya xwe. Êşa me û êşa ew ew cînosaydên ew komkujiyên di serê kurdan dihatin dikirin mijarên ji bo berhemên xwe. Ku ew xwedî wan mijara bûna, xwedî wan berhema bûna, xwedî wan gotina wan êşa bûna wê xwedî li ser li van van demê jî derketana wê bêhtir şirove bikin. Lê mixabin min dîtin ji ereba bi bêhtir nijadperesttir in. Şerek yanî karîbûn ew nirîna xwe ji xwe re bihêlana. Nehêlabûna ku ereb jî dilê xwe li me hênik bikin yan kesî nijadperest ne ez wexta dibêm ereb ez mebesta min ser ê nijadperest erebên baş jî hene û dost û hogirê me jî hene li warê mirovatiyê ez fêre me. Lê mirovatî nabê mafê xwe ji mafê xwe dakevin ji asta mafê xwe ez min asta mafê xwe ev tiştekî dî ye. Tiştekî pîroz e nikarim pê re bidim bistînim yan gufteguft bikim ser vî tiştî. Belê, niha dema ku em bêjin di. Ji bo nivîskarên Kurd ê ku di temenê xwe, emrê xwe di nivîsandina erebî diqedandin, niha êdî dereng e em tiştekî li çareyekê bigerin ji wan re. Lê ji bo ciwanên mesele ê nifşên te de ê nû de ev ê ku heta niha wilo bi dest û nigav xwe bi nivîsandina bi zimanê din ve girê dane û yanî tên van dewletên ewropî jî tine risalkê hînî zimanê ewropî jî dibin îca bi erebî û zimanê ewropî berdûr datîn lê rojekê ji roja jî guh nadin kurdî û ber bi nayên yanî çi divê bê kirin heta ku yanî hinekî ev yanî diyardeya hanê ev zahîra hanê wilo bê sînorkirin tiştek û heger yanî ti riyê çareseriyê ji vê meselê re hene yan jî mesele tiştekî takekesaneyî şexsî ferdî her yek bi kêfa xwe ye. Bi xwe ez bawer dikim hêdî hêdî çareser dibe ev nexweşiye. Ez wisa li gor nirîna me ez bi hêvî me û rojên rojên derbas dibin ê ku em dibînin ez bawer dikim roj roj bi rojê bêhtir dibin xwînerên zimanê kurdî, nivîskarên zimanê kurdî bêhtir dibin. Ez bawer dikim ana rewşa em têr derbas dibin ew wê gelek tiştan biguherîne. Rewşa siyasî, rewşa şerê han li ser xaka Kurdistanê dibe, ana di warî înternetê de malper û çapxaneyên kurdî, pirtûkên kurdî bi rengekî xweşik derbasî jiyana mirov dibin, tên pêşkêşkirin. Dilê gelek kesan dibîne yê ku nizanin ez ana dibînim şagirtên zanîngehan yan şagirtên kurd Bêhtir ber ve kurdî tên, bêhtir wilo kêfxweşiyekî tên, serfiraziyekî ber ve zimanê xwe tên. Ez ez bi hêvî me û ez bawer dikim rojên bên wê xweştir bin. Û çareserkirin wek te gotî ana dezgehên kurdî gelek gava davên di vî halî de û belkî karê yemî yekemîn li Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê mebesta min bi gelek berê xwe û gelek wextê xwe dane zimanê kurdî. Wextê xwe di dibistanê de, di dibistana sereteyî de Kêfa min gelekî xal û biraziyê min, xarz û biraziyê min li Rojavayê Kurdistanê fêrî zimanê kurdî dibin. Gotinên xweş belkî dehan salan mabûn heta min fêrî wan zimana wan peyva bûn ana û bi hêsanî fêr dibin. Em bi hêvî ne ev nifşê ku niha tu behsa wan dikî yanî ku niha bi kurdî fêr dibin, bi kurdî hîn dibin yanî ev Yanî ev pirsgirêkê ku van nifşên heta niha bi xwe re ji bo vî zimanî û ev belengaziya bi ser vî zimanê me yî dayikê ve anîne bi sînor bikin û dawiyê li wan bînin. Seydo dema me ya bernameyê jî qediya. Yanî gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê û ji bo axaftinê te. Sabê çavê min î. Gelek spas ji te re jî ser vexwendinê û gelek spas ji karmendên Ronahî TV re jî. Ez gelek kêfxweş bûm. Spas ev cara yekê bû lê 100% wê ne cara dawî be. Gelek spas. Sax be mamoste. Gelek spas. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.